Li Şamê jêderên meydanî dane diyarkirin gopevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de bi çekên giran li taxa Coberrû dan. Her wiha artêşa azad li Ghûta Rojhilat da diyarkirin got wan ber siva hewildana derbasbûna hêzên rejîmê li derdora bajarokê Tayyibê dan. Hevdem cêşil Oma da zanîn gopevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li cebheya Tayyibê derketin holê. û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û tangek rejîmê tê kişkandin. Her li Şamê û vê carê li gundewarê wê çalakvanan dane diyarkirin got artêşa azad xefkek ji hêzên rejîmê re li kampa Yermûk vedan û hate zanîn got hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Her wiha li navçeya Berzê çalakvanan dane diyarkirin got bombeyek li ser rêbendeka rejîmê li taxa Eşil werwer hat teqandin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên rejîmê derdora beleferxaniya Şamê ya navnetewî topbaran kirin pêştî got gelek ziyanên madî û canî li gundê Beyad gihan wan. Li gundewarê Helebê firokeyên rejîmê bajarê Elbab bi hejmarek êrişên asîmanî topbaran kirin û di encamê de 5 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û 15 birîndar ketin. Her wiha firokeyên rejîmê bajarê Tadiv topbaran kirin û hate zanîn got zarokekî jiyana xwe ji dest da û 15 birîndar ketin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li kevîka navçeya Melleh berdewam e. Li gundewarê Dêr Rezzor jêderên meydanî dane diyarkirin got rêxistina Daişê hin ji Çiyayê Serdat Elmetil kontrol kirin. Heman jêderan dane zanîn got di wan pevçûnan de 20 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û tangek û tirembêleke BMB tê kişkandin. Di heman demê de firokeyên rejîmê çiya bi bêhtirî 10 êrişên asîmanî topbaran kirin.